Hezar cara silav ji berxwedana Kobanê re, ji hemû çar parçeyê Kurdistanê û cîhanê re. Îro salvergera azadbayîna Koban, azadiya Kobanê ye. Kobanê duh yanê berê vî 12 sala li dijî IŞIDê û êkî piştgirî dana vî ji her çar parçeyê Kurdistanê ji berxwedana gelê Kobanê, Kobanê duh azad bû. Duh azad bû, îro azad e, sibe jî ev ê Kobanê azad be. Kî li Rojhilata Navîn îro şinda bê statubûna Kurda siyasetê bimeşîne ew siyaset û kok de şaş e. Kurd êrî îro şinda Rojhilata Navîn bê statu, bê xweserî, bê federalîzm jiyanê qebûl nakin, nakin, nakin. Hezar cara spas ji siyaseta Hikûmetê Herêmê Kurdistan re, ji birêz Mesûd Berzanî re, ji birêz Bafîl Talebanî re, ji hemû siyasetê Kurdistanê re wana got ke Kobanî xeta me yê sor e. Em komkujiyê qebûl nakin, eger komkujiyê li dijî gelê Kurd pêk were, em yek millet in, yek helwest in. Yek e, Kurdistan yek e, yek e, yek e, yek e, Kurdistan yek e, yek e, yek e, yek e, Kurdistan yek e. Banga me li Tirkiyê re ye. Heger em hezar sal in divên em birayê hebin. Siyaseta Tirkiyê demeke dirêj e. Îtîfaqa Cumhur dibêje ki bira Kurd wenda bikin kî ser dikeve bira ser keve. Kî qezenc dike bira qezenc bike. An DAIŞ qezenc dike, an HTŞ qezenc dike, an Îsraîl, an Amerîka, an Ereb. Ew di kok de şaş e. Banga me ev e, rokê pêş de divê siyasetê şinda vegerin. Yanê Kurd wenda bike kî qezenc dike bira qezenc bike ew di kok de şaş e. Ew siyaseta bê meşandin bira baş bê zanibîn ki di hundir de pêvajoya aşitîn ê şikestineke mezin çi be. Li derva dijî Kurda êk şer dikin, êk Kurda dorpêç dikin, êk zarokê wan, jinê wan, bapîrê wan dikujin bê hiqûq li hundir de aştî nameşe. Vayê baş bizanin bira ji bo yê banga min hikûmetê herêmê hikûmetê Tirkiyê re ye rokê pêş de divê siyaseta şaş de vegerin. Kurdan nas bikin. Eger hûn dixwaz dikin li Rojhilata Navîn, li Kafkasya Başûr hetanî Misirê bi siyaseteke demokratîk desthilatdar bin, bi Kurdan re îtîfaqeke stratejîk pêk bînin. Banga me ev e ji hemû cîhanê re, Kobanê duh barê cîhanê da ser milê xwe. Tenê ji bo xwe ne, tenê ji ne ji bo Kurdan, ji bo Rojhilata Navîn, ji bo hemû cîhanê barê azadî û demokrasî da ser milê xwe. Îro îro êkî ateş agirbest îlan kirin car û dorpêçkirinê pêk tînin. Tenê çepik qîm nakin ji bo Kobaniyê ji bo Rojavaya Xweseriya Rojava piştgirî piştgirî piştgirî. Zor spas. Kurdistan!